Doktor Îqbal dema te xweş be bi xêr hatî. Rûs çima li van hemberî van êrişên Cebhet Nusra bêdeng bûn? Ji Til Rifat derketin û helwesteke cidî li hemberî van êrişan nîşan nedan. Tevî ku berî niha 2016 de bi alîkariya Rûsya çekdar ji Helebê derketin. Belê hinek guhertin ku çêbibin jî wê dîsa jî bi alîkariya Rûsya çêbê wisa xuya dike. Lê hûn heq in Rûsya ecele nake çima em vê yekê bibêjin çima ecele nake dengê me hinekê dubare dibe li cem me. Ji ber wê yekê ya yekem ji ber ku Rûsya bi derdê xwe re meşxûl e li Ukraynayê. Beriya sê heftiyan min berpirsekî Rûsya re hevdîtinek kiribû. Ewî bersivek wiha dabû min. Gotibû tişta ku me ji Esed re ji destê me dihat me hemû kir lê Esed guhdarî me nake. Esed tenê di demên zor de dixwaze em li gel wî bin. Ji ber wê pişt tiştên ku piştî vê çêdibin êdî pirsgirêka wî ye. Sekna Rûsya bi vî awayî ye. Ya duwem jî Rûsya di nav de di aliyê çapemeniyê de va pêşketinan tevan dibêjin ku bi bandora Tirkiyê ev pêşketinana ev bûyerana çêbûne. Lê daxuyaniya xwe ya resmî hinek dî cuda ye. Ji ber va rewşa lokal dixwaze pêwendiyên xwe û Rûsya Tirkiye ziyan negihîjinê lê di nav xwe de jî dibêje hesabê vê jî em ê piştre bikin. Nêrîna Rûsyayê dibêje ev bûyerên ku niha çêdibin ne bi xwe çêdibin, dibêje hêzên Rojava bi taybet Brîtanya û Tirkiye li paş va hêzan e. Rûsya di vê rewşê de jî zêde matmayî nemaye ji ber Pêwendiyê wa û Tirkiyê hene, hinekê bi awayekî temkîn radiweste, dixwaze dersekê bide Esad di nav kevanê de ez vê dibêjim. Lê Rûsya li Sûriye ji vê demê û şûn de dixwaze pêgehên xwe yê hemên û her du pêgehên xwe yên li Sûriye biparêze. Eger li ser van pêgehê xwe xeteriyek çêbibe wê helwestek tundtir nîşan bide. Ya duwem jî hemû hêzên mezin yên ku li pişt van bûyerê ne ji bo van bûyerên ku çêdibin her kes hewl dide van hêzan bi şiklekê bixê bin kontrola xwe û yan jî dişopînin ka kî hêz wê çi bike û li gorî vê gavên xwe bavêjin. Her kes jî li benda hatina Trump e. Ez dibêjim ev aloziyên ku niha hene wê heta hatina Trump berdewam bikin. Ji ber hemû hêzên ku niha li meydanê ne Tirkiye jî di nav de heta ku Trump neyê dixwazin bi şiklekî hêza xwe li meydanê bihêztir bikin. Her wiha bi hatina Trump re Hêviyên Rûsyayê ji bo mesela Ukrayna jî hene lê li vir xaleke din jî ya giring heye. Rûsya û Tirkiye ji bo mesela Sûrî bi awayekî paralel siyasetek bi hev re dimeşandin dixwestin yekpariya Sûriyê biparêzin. Lê ji vê dem ji vê rê û şûnde êdî ev yek wê ne mijara gotinê be. Bi vî awayî em dikarin bibêjin eger yekpariya Sûriye êdî ne mijara gotinê be wê Rûsya bikeve hinek lêgerînên nû dibe ku zêdetir jî nêzîkî Kurda jî bibe li gorî şert û mercên niha. Hesen Muslit parlamenterê Sûrî ji Şamê li gel min e. Birêz Muslit bi xêr hatî. Hûn ji Şamê çawa temaşeyî rewşa Helebê dikin? Hikûmeta Sûriyê wê helwesteke çawa bistîne? Wê çi bike? يعني كيف ما في موقف هي Di çend rojên borî de çend grûpên çekdar yên ser bi navê. Bereya Nusra ya terorîst bi hezaran terorîstan bi çek û dronan jî êrîşî gelek mihweran kirin li bereya Heleb û bereya Idlibê jî û hêzên me yên çekdar jî rûbirûyî wan bûn li ser hêla 100 kîlometreyî rûbirûyî wan bûn û di wê di wan rûbirûbûnan de di wî şer û wan pevçûnan de gelek şehîdên me ketin û gelek hejmar ji terorîstan hatin kuştin û ji nû ve hêzên çekdar yên Sûrî dabeşbûna xwe li ser zeviyê kir ji bo ku bikaribe bêhtir Canên kesên sivîl biparêzin û bi saya Xwedê di demjimêrên hatî de wê bersiveke giran li dijî van terorîstan bê kirin ku hewl dan derbasî Helebê bibin û derbasî hin deveran bûne lê hêzên dewletê û artêşa dewletê li derdora Helebê û li Meskene li deverên din jî hene û bi saya Xwedê di demeke nêzîk de wê nûçeyên baş hebin. Muslat niha mîvanekî min ji Tirkiyeyê hebû dibêje yanî Rûsya hûn pê dihesin ku Rûsya Çawa? Hûn bi tenê hiştibin? Yanî hûn pê dihesin Ez deng baş nabihîsim. Hûn bi tenê hiştibin ji ber ku we guh neda Putin. Yanî meselen Mîvanê min dibêje xwe li Mosko dimîne. Na, na helwesta Rûsyayê, Rûsya hevpeyman e li gel me û Rûsya pêwendiya me li gel Rûsya baş e. Neparast. Çima dema ku ew hêzên Cebhet Nusra wan hêzan Çima wan hêzan dema ku êrişî Helebê Ez baş nabihîsim. Hêzên Rûsî lê nedan, çima rê li ber negirtin? Anha bersiv da li Helebê bersiv da belê Rûsya bersiv li Helebê da û ew terorîst kirin armanc lê bi saya Xwedê di demjimêrên hindik yên bê de hûn ê nûçeyên baş bibihîsin. Mesela. Bi vegera terorîstan bo navçeyên ku lê bûn û careke din wê dewleta me û artêşa me vegere Helebê.